Îro mêvanê xeleka min ji bajarê Gilkê Legê ye. Mêvanê xeleka min hunermendek e, stranbêj e, helbesta stranê jî dinivîse, stranê derwêşa jî dibêje û stranê nuh jî dibêje. Mêvanê xeleka min îro Ferhad Beg Henadî ye. Gelo wê Ferhad çi ji me re bêje? Em ê bihêlin ku em bi hevdû re herin cem mala Ferhad bê ew ê çi ji me re bêje? Hûn jî me bişopînin. Belê temaşevanê me hêj ez xwe em giyan bajarokê Girkêlekê û em hatin mala mêvanê xwe. Mêvanê min îro heta min navî ez ber kir bi zorê. Ferhad Begê Henadî. Îro ew mêvanê xeleka min e. Ez tiştekî li ser vî hunermendî nizanim bi rastî jî. Ez dixwazim hûn her tiştê wî îro ji devî wî bibihîzin. Ferhad tu bi xêr hatiyê bernama Stranên Welat li ser ekrana Rojava TV. Ser çavan hûn jî bi xêr hatin mala me û mala me jî mala we ye. Tu mêvanê me yî û em jî mêvanê te ne. Em mêvanê hevdu ne. Ferhad berî em dest bi her tiştî bikin ev navê Beg Henadî ji ku hatî ji we re? Ez Ferhad Beg Henadî me. Ferhad bi xwe navê min ê hunerî ye. Navê te yê hunerî ye. Belê. Beg Henadî navê malbata me ye. Malbateke zû de li gundê Bobanê dijîn. Û gundê me gundekî kevnar e, nêzîkî 300 sal berê ava bûye û bi xwe jî di esas de kevn di dema Romiya de memlekak bûye hetana şikeft û entîke û tiştê we têde Li gundê we. Li gundê me de belê. Û cara yanî cara duem a ku me ava kirî bapîrên me 300 sal berê ava kiriye û ez kurê Hinadî me. Hinadî kurê Misê ye, Mis jî kurê Bekê ye, Bek jî kurê Hinadî ye. Vêca kuniya me em dibêjin Bekê Hinadî. Ha Bekê Hinadî ne Bek. Na Bekê Hinadî. Bekê Hinadî. Belê. Mamoste ji xwe li herêma Kobanî hîn ew meseleyê eşîrtî hene te dî. Belê. Yanî Bulo bi kurtayî jî dikarî ji ser min li ser naveroka civaka Kobanî çawa ye? Niha Kobanî bi xwe di berê de kevin eşîr bûn. Ê di eşîrên mezin tê de hebûn û wekî dî jî fer'ên wan hebûn. Ê herî mezin em ji derve de tev berazî têne hesab. Berazî. Bes em di hundir xwe de kêtik û berazan têne hesab û bi wan de girêdayî Eşîrên şêxan hene. Ew Şedad, Ox Şedad heye. Û bi wan de girêdayî gelek ate hene em bibêjin di nav şêxa de serxweşî hene, di nav kêtika de îsik heye. Mesela em xwe îsikî ne. Îsik heye, qeremdalê heye, dabanlê hene, mûsîkê hene. Lê ew tev di ketine bin sîwana kêtik Û beraza. Belê. Berî ana ji xwe min ji te pirsî berî em têkevin qeydê de min ji te re got kêtik çi ye? Te got kêtik çêlîkê beraza ye. Çêlîkê beraza ye. Çêlîkê yanî helqasî hûn serhişk bûn. Bi xwe çawa serhişktî bû di dema berê de di dema eşîran û û koçber diçûn ku tu ney hişk biyayî wekî em dibê Kobanê dî ku tu ne peya biyayî. Peya. Vê alemê bihata talana te bajota. Belê. Ê wê demê bi bi wa ewa xwe bi wa peyabûna xwe yanî ji hişkbûnê zêdetir bi peyabûna xwe dema ku diçûn em ji meselen em bêjin ê me em bi rê diketin heyanî dihatin nêzîkî reqê wê wê derê ew ê me hebûn yanî Koçberî. Beriya me hebû. Yanî Deşt. Deşta me hebû. Pez dibirine wir. Ê halî Kobanê em bêjin halî Rojhilat ewana jî beriya xwe hebûn diçinêkî. Ê di va beriya de di va çûnê de pir caran talan dihatine wan. Ku tu neyî peya beyî neyî hişk beyî te nikarî talana xwe vegerî. Ji xwe bo taybet Kobanê. Kobanî bajarkî li xwe girtî bû. Heta sala heştêyî, 81ê û 82 Piştî rêxistina pkk yan Partiya Karkerê Kurdistan daket, hin bi hin karîbû bajarê Kobanî vekiraya û fikra xwe têr bela bikira. Yana berê digot Kobanî kes nikare nêzîkî wan bibe. Pir sert in. Pir mêr in yanî nîqaş bi wan re nabe, pir eşk in. Bi vî rengî bû lê piştî wê ne me dê me nerî ne yanî Kobanî Kurdê resen bûn. Mêra mêr mêranî bû. Ti kesî nikarîbû mafê wan bixwaraya. Her tiştê xwe bi destê xwe distendin. Me jî me digot evaya Kobanî Kurdê girtî ne yanî nahêne kes derbasî nav wan bibe. Ê mamoste ji ber çûn û hatina mentiqeyên yanî herêmên di roj avayê de çûn û hatin ne gelek bû. Kêm bû. Ji ber wê jî ne me pir ji em bêjin xelkê Cizîrê Cizîra ev ê mesela bêjin Qamişlo ye, Amûdê ye. Ena wî çay bêtir jî ticaret tune bû, tev di zîraet bû û sewal bûn, pez bû, tiştê wilo bû. Tirimbêl jî tune bûn yanî wextekî dûr bû yanî heyîn tu bihateyî demek dixwast. Û di di heman demê de ji halî Efrînê de jî yanî em qut bûn. Bi xwe tu di rastiya Kobanê de tu yanî hinek lêkolîn bikî cihê siwarên Kurdan e kevin in. Yani Nîna. Wek. Mesela bêje mek Hemê Mûsikê. Hemê Mûsikê 17 salan li hember dewleta Osmanî wekî em yani em demê niha de karin bibêjin wekî serhildanekê bû nehiştin xortê Kurdan herne seferberlîgê. Hemê Mûsikê û Ker'ê Mûsikê û li wir siwariyê xwe kom kirin. Û bi vê rengê jî herêm parastin. Em ê strankê ji te guhdar bikin. Berî em derbasî tescîlê bibin ji xwe me qala malbatê kir hîn em ê têkevin wê meselê de. Te stranik a a pê te bû a kelkê te bû a erebê te got. Ez dixwazim tu wê stran. Bi rastî stranik xweş bû. Ji kerema xwe re tu karî bibêjî. Lê lê ereba min ê tu nesîvî ne gunî ne lê mûnî tu nesîvî ne gulî ne lê mûnî Dijmira bîna hingiva hingivê oxilan ser dukan mehlesê bajarê Ruhayê ji xwe ber ve tele rûnî lê. Dijmira bîna dimisa dimisê Eyntabê li serê tepsiya werî meqbûlî şîrînî tiştî şînî. Dijmira bîna honkaya di quçkê bûbanê dilê min ditevizînî yar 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 lê lê erebam lê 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 lê. Lê lê ereba min ê bira ta vegira nebiya ji bayê ba Kurda lê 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 lê. Lê. Bira ta vegira nebiya ji bayê ba Kurda oy. Tîrêjekê xwe berda ser qere berkerê ka ney te hazir da lê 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 lê. Tîrêjekê xwe berda ser berazî meyî pir da. Tîrêjekê xwe berda ser kêtikî meyî stûrî mexmûr da. Tirêjekê xwe berda ser qeracê şêxa da. Bila vê sibê tu jî wekî gulekê li sînga bihara min da şîn bihata yar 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 lê lê ereb ereba min de lê lê oy de lê. Mamoste Te destpêkê berê te dî em derbasî kar bibin û xelekê tomar bikin, te got malbata min yanî ji kalkê xwe de em bi stranê dengbêjî mijûl dibin. Ez dixwazim wilo tu ji min re teselsul bêjî yanî li dû hevdû. Kî destpêkê dengbêjî anî malbata we û çilo hat malbata we û bi çi rengî hat, bandora kê li we bû, ew dengbêjê li Kobanê kî bûn ê bêtir Tu gihişt ser wan ya navdar bûn û îro navê wan winda bûyî. Ez dixwazim tu wilo bêtir ji min ser dengbêjiyê û ser malbata xwe. Niha malbata me yanî ê ez gihiştime kê min ji bapîrê xwe de dît, bapîrê min stran digotin, stranên dengbêjiyê digotin. Bapîrê min Misê Bekinadî. Ku berî wî jî dengbêj yanî berî wê jî kalkê min jî dengbêj hebûne ez wê gelekî nizanim. Belê. Yanî ti ê ku min dîtî. Belê. Û ji wî jî derbasî zarê xwe bû yek jê bavê min bû apanê min û ji bavê min jî derbasî me bû yanî em jî em stran Yanî yekî dayekî yekî dayekî. Bavê min Tu kê bibêjî wekî kaniya kê bû. Yanî gelekî stran dizanîn û gelekî ê wî hebûn. Yanî wî bi xwe jî diafirand. Bi xwe diafirand, li hev diwanî. Wekî ku bi ciwantiya xwe de eşqeke wî hebûye. Bi vê hawê ev jî ev eşqa jî him bû a xwedayî demakî bêt digotin yan bêjin stranên derwêşî digotin him jî Em em li vir bisekin. Em ê li ber dawin. Stranê derwêşî çawa yanî? Stranê derwêşî ev ên em cemed bên bêt. Ev ên ku erbanê dikin dest xwe ê derwêşa û ê olî. Erê belê belê. Te tu jê ez ber heye? Belê ew jî li ber min li ber kiriye û bi wê de girêdayî helbestên Melayê Cizîrî jî tev Rast. Tev Ji ber şi'rê wan jî şi'rê sofî bû rast e. Bavê min û hunermendekî dî li gundê me he ew li gundê me ew jî dijiyan rêncber bûn. Wê demê erd erdê meselen bêjin ê xwedî erdan hebûn hinek ji di wan de dişixulî Wan di kar dikirin. kar dikirin bi nîvî bû bi nîvî bû me jê re digotin ortaxên me. Yek ji wan Mamedê Kaşo ya jî Mamedê Amûnê. Xweş tên naskirin mala Kaşo. Evana Mamed bi xweş kalkê min fêrî stranê bûye. Ew bavê min bi hev re diçûne yanî bi hev re diçûne hem diçûne ber xoce hem jî diçûn stran digotin. Ez ne şaş mala Kaşo vê dayê pir ji wan hatin serê kaniyê jî. E. Bi Hemedê Kaşo. Mihemed Mihemedê Mamedî Kaşo. Bi Hemedê Mamedê Kaşo. Erê belê. Ji ber carke me ew kir mêvanê xwe. Erê erê rast e. Ew jî stranê dengbêjê dibêje. Yek jî ev bûn. Vê ca bavê min jî gelek stran digotin. Bavê min di aliyekî dîr de stranên ew ê jî digotin. Ê dawetikî jî digotin. Mesela ev stranê Kinê Rindî Edlayê ew bi xwe ê bavê min bû. Min vê dawê berhev kir, tomar kir gelek niha bi navbang bûye nav nav di rojava de dervê rojava xelk dibêje. Em kanin bi vî rengî bêjin. Ez dixwazim destpêkê berî tu a kinê bêje tu tişkî derwêşkî. Zanane nûmune li cem me hene derwêş. Li hemû perçeyê Kurdistanê hene rengê derwêşa lê gelo li Kobanê jî eynî bû. Tev nêzîkî hev in bes nizam ez dê belkî dibîstana mala me hinekî vê cuda be. Wê cuda be. Erê. Xwe em jî dixwazin wê cudabûnê nas bikin. Derwêşî dengbêjekî derwêşî dî jî li Kobanê hebû jê re digotin Keskoyê Şêx. Keskoyê Şêx. Kesko jî bi bavê min re bira bû pir caran bi hev re. Mamoste we hewl neda ti carî hûn wan tişta qeyd bikin wek erşîfekî cudabûn. Evên derwêşî ê Kesko hene. Bes ê bavê min Hinek kasetî wî hebûn dema ku ev DAIŞ hat ket Kobanê ew erşîfa me pir wenda bû. Yanî ew wek me zirarek ji wê dît. Belê. Fermo em guhdar bikin. Ez ê vê. Sibê bala xwe bidim Şêxê Çewliga deşta Sirûcê Keko Şêx Sirûcê ye Lîla lîla lîlay Ez ban dikim Şêxê li Bananiya Mûsilê Şêx Evdilqadir Geylanî Kekê Zihrê Keko li benda min e Lîla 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 Ez ban dikim şêx şêxê li serê xabûrê Keko bavê mere lîla lîla lîlayê. Nûre nûre nûranî nûranî Hem şêxî hem siltanî nûranî Hem bazî hem geylanî nûranî Deva nûraş kurwanî bavê min Lo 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 Nûranî Nûranî bi tenê ku me Nûranî Îmdadê ji te dixwazim me Şêxê min Him şêxî him siltanî Nûranî Deva nûra ji kurwanî bavê min Lo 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 Nûranî Wey bijî bijî. Em rabin ji xwe re derkevin hinkî Baş e. Li bajarê te. Baş e. Bajarê ku te hatî lê bûyî wetendaş ne. Ez bawer dikim te got tu ji Kobanî hevjîna te jî Girkê Legê ye. Tu li vir aniha dijî. Em rabin derkevin em herin balî çand û hunerê. Tu dibê çi? Kêfa we ye. Kerem bik em rabin herin. Raş saza xwe jî bi xwe re werî? Belê temaşevanê me hêja ji xwe em ji mala mêvanê xwe hatin. Em hatin çand û hunera nemir aramê dikiran li bajarê Rubêlanê. Ema cî de ez ê pirsê ji te bikim Mamoste Ferhad, ev avabûna çand û hunera li bajar û bajorokê Rojavayê Kurdistanê ya heta bigihê Minbicê û Reqa û Tabqa û wan dera jî çiqas bandora wê bi başbûn li ser çand û hunera kurdî bû Rojava? Yanî em karin bibêjin di gaveke destpêk bû ev çandana hatin avakirin. Û ew berê ew keda ku ji kevin de ji bo çand û hunera kurdî hatibû dayîn ku bi rengekî bi dizî bê ya jî gelek zextên dijmin li ser hebûn. Me dikarî di vê çanda de yanî însanên me, hunermendên me, rewşenbîrên me dikarîn di va çanda de gavekî bavêjin. Yanî bêtir bi azadî, bi rehetî. Belê. Lê em niha piştî vê jî gelekî ji me re yanî girîng e ku em gavê xwe rast bikin, li ser çand û hunera kurdî rastî bixebitin, çanda kurdî çi ye, hunera kurdî çi ye, herêmên me çawa dibêjin yanî ne em di bin bandorên dernedî de ya jî em bêjin çandên serdest di bin bandorê wan de bimînin. Ev niha bi me gerek e, yanî ev gavana me gerek e. Yanî gerek e em çanda xwe, hunera xwe, rewşenbîriya xwe ji hemû tiştê dervî me em paqij bikin. Em bikin çand û hunerek û rewşenbîrîk kurdî resen. Mebesta te ev e? Gelek girîng e eva ku em vê bi kar bînin. Û niha jî niha ev ê me, avayê me hene gerek em tê de bixebitin. Ev gavana me baş e. Belê. Belê. Mamoste ev saziyana ji bo nifşên nû. Gelo wê çiqas wetedar be? Ji bo nifşê nû heger gava me rast be em ê bandorê li wan bikin. Bes heger em ne bi wê hêzê bin em nikarin ciwanan berve xwe bînin ji ber em niha di di demekê de ne di wextekê de ne ku bi rastî êrişên çandê dî li ser me gelek in û enternêt pêşketina enternêtê dihêlê ku ew çanda me hinekî lewaz bibe. Ji bo vê gerek em xebateke mezin bikin ku em bi ciwanan bi xwe de bidin girêdan ya jî ciwanên ku hez ji hunera kurdî dikin em wê rêka rast bidine pêşê. Mamoste ana li vir tiştek heye yani tu bikine ke her dem pêş dikeve her tişt tê guhertin. Yani çiqasî em bêjin jî neslê nû heye em bêjin zarê te. Belê. Ti carî mejiyê wî û mejiyê te nabe wek hev. Em ê çiqasî karibin van tiştê çanda xwe yê kevnar pê bidin qebûlkirin bi rengê wî. Bi rengê wî ne bi rengê ez dixwazim. Dema ez bêm rengê xwe ferz bikim ser ez ê bandorê tedêl wî jî bikim û ez bawer dikim wê nikare. Lê çiqasî mesela em ê karibin li gor fikra wî na em vê çandê pê bidin qebûlkirin. Niha em ne dijî muzîka ku em ji muzîka derva ew bikin yanî sûd wergirin. Em ne li dijî vê ne. Bes em dixwazin çanda me jî Pêşketina xwe bi va gava cîhanî re bavêje li ser koka xwe ne li ser koka xeyrî xwe. Ser koka xwe. Ev vê dibêjin. Yanî ev gerekê ku em bi xortê xwe bidin qebûlkirin. Mamoste ez aniha dixwazim tişkî ji ê te guhdar bikim. Yanî ji stranê te. De baş e. Stranekî ku min zû da gotibû. Belê. Ez dixwazim wê bibêjim ez gelek jê hez dikim belkî 1991 min tomar kiribû bi Koma Botana Kobanê re. Ez heta na ji xwe di nav de dibînim. Bijî ji te re. Kerem em ê jê hez bikin. Ez pir geriyam li nav cîhan li welatan bûme mîvan Ez pir geriyam li nav cîhan li welatan bûme mîvan Man pir caran çateriyan Xweştir nedît we Kurdistan Man pir caran çateriyan Xweştir nedît we Kurdistan Ma ez çim mej bê te welat Jîn dûjehe dax û şewat Ma ez çim mej bê te welat Jîn dûjehe dax û şewat Dilxweşiya dev zuha bû derman jê ra Dicle û Ferat. Dilxweşiya dev zuha bû derman jê ra Ava Ferat. Welatê min tu bihayî wekû lîlka nav zeviyayî Welatê min tu buhayî wekû lîlka nav zeviyayî Cî û warê me mûzînê Bi evîna me Kurdayî cîh û warê me mûzînê. Pir caran çateriyan xweştir nedît wek Kurdistan. Ey bijî bijî. Mamoste li cem we di dema berî deh sala û 15 sala û 20 sala dengbêj hebû. Belê. Bawer dikim dengbêjê herê nav û deng li Kobanê wê demê de Baqê Xido bû. Te dî belkî yanî tu giya ser te ew dît. Ew bû bi Hemedê Dûman bû belkî apanê te lê apanê te neçûn şevbihêrka bêtir. Bêtir êgir çûn şevbihêrka Baqê Xido bû ew bûn. Ti carî te hezir bû şevbihêrkên Baqê Xido ya bi Hemedê Dûman yan jî dengbêjin di? Min Baqê Xido jî guhdar kiribû, gelek caran min guhdar kiribû. Min Hafizê Kor jî guhdar kiribû, ew jî derdiket. Hemedê Dûman dema ku derdiketin daweta wê demê daweta keman, kemançe me dibû, kemançe lê dixist. Min guhdar kiribûn yanî, stranên wan guhdar kiribûn. Heta niha jî ku stranên wan guhdar dikim ew çarçiya Kobanê kevin tê bîra min. Em dibên çarçî sûqê, em dibên çarçî. Bazara wê ne. Bazara wê kevin tê bîra min. Stranê Baqî ku demê dilo dibêje dîrokekê dibêje li ser halê xwe dibêje li ser mala mal maldariya dinyayê dibêje li ser feqîriya xwe dibêje. Te tişkî wî ji ber heye? Baq xwe ez kanim ew ê ji we re hinekî ji ew ê bibêjim ji dilo bibêjim. Kerem bike em guhdar bikin. Haylo dilo weylo dilo weylo dilo weylo dilo bêaro dilo neçaro dilo xwînyo dilo Weylo dilo weylo dilo weylo dilo weylo dilo Te serê mi dane îşte neşe ne aqile dilo Weylo dilo ey tu delalî tu çirav ro digrî şev dinalî Bêbexto bes ez ê kalim dilo çira tu qe kal nabî diloy Lolo diloy dinya nemaj gê duk û qehwara diloy Dinya nemaj konê hical û perdara diloy Dinya nemaj xanedanê mihime girara diloy Dinya navînê ji te ra dilo bêaro xwînyax Dest kal kirim dilo tu çira qe kal nabî diloy. Lolo diloy xelk û alemê li erd û milka dilo li bax û baxça dilo min ê halê xerabên serê serqot li nigê xas li bejna bê keras dilo Neçar û ax xwîn û ax tezkar kirin dilo Çima tu qe kal nabî diloy Lolo diloy dinya nema ji mala berazara diloy Dinya nema ji kalê 101 sala ra diloy Dinya nemaj Hezret Elî Xwedê Zulfeqar radilo Dinya namînê ji te radilo Neçar ax. minî ax te ez kal kirim dilo Çira tu qe kal nabî dilo Perwaz meke mirinê dilo Perwaz meke mirinê dilo. Rehma Xwedê li gora wî be. Çiqasî bi şewat gotiye stran. Gelekî dilê xwe bi xwe şewitandiye. Xuya yê di rewşikê de bû, rewş gelkî tade lê dikir. Lê hunermend bû. Belê. Baqî Xido berê de ji me digot wekî kelayekê bû di Kobanê de. Çanda deşta Kobanê û Sirûcê ew yanî serkêşê wê bû. Pir tişt gotibûn ciwantiya xwe de bes dema konekî bi emrê wî mezin bû gelek tade lê bû. Ez bar dikim kurkekî wî di eskeriya Sûriyê de jiyana jiyana xwe Ez bar dikim layê wî mezin navê xwe Cemal bû ne? Ê mirî be bavê Evdelê bû. Evdela ez bar dikim dewê de mir di herbê de mir herba Tişrînê de mir. Ti kesî ji zarê wî şopa wî girtin? Ez ez dibêjim kurekî wî berê digot bes gelekî te dît wed'ê demê ew yanî dirima tê de ne ne gelekî sazkar bûn. Ji ber wê jî dewam nedikir ne wekî dengbêj yanî wekî tu ji bavê xwe gotibû carna wanî di şev birka digotin. Bar dikim birazî ewekî Yani kurê kurê wî heye stranê stranê Şêx Nebî dibê. Mamoste li Kobanê govend hene. Stranê ana govenda Kobanê, govenda Efrînê, govenda Cizîrê ji hevdu cuda ne gelekî. Yanî her yek rengê wê. Li cem we li Kobanê çend rengê govendê hene? Niha ê ku ev biçûkî gihîştibê kê sê çar dîlanên me hebûn. Li cem me kerê boz hebû, kerê spî hebû, ew hebû ne çi govenda hebû û me digot seyranê cem we dibên şêxanî hebû, qosterê hebû. Qosterê li ber çi dihat? Ber çi stranê bû? Def û zirne bû bê. Def û zirne. Def û zirne û rengê xwe nêzikî şêxa yanî rêtma şêxanî bû. Belê, bi vî rengî bû. Em rabin tu zane buhara ji dişkêr tavik derdikeve û ji dişkêr tê. Hevalê me kamîran dibê dema tavik derdikeve sûret dişewite. Cetkin gunhê me. Û dema tavik tê jî sûret xweş e. Em rabin herin hindir ez bawer dikim li hindirê çandê odak heyî cê dengbêj heyî. Em bernameyê xwe li wir temam bikin. Çêtirik sûret xerab dibe. Kerem bik. Mamoste Ferhat dengbêjî ji te re çi ye? Niha dengbêjî Cihê ku ez tê de jiyan bûm herêma me û em bi wê mezin bûn. Yanî wekî me çawa şîrê dayika xwe dixwar me wê re dengbêjî jî xwarê ye. Yanî ewa me ye, bingeha me ye, kevirê me ew e, esas e. Ez wanî lê dinêrim. Tu wan dibînî. Baş e dema ana tu dibînî xort û nûhatî wan stran dibêjin lê ne bi resenî dibêjin. Belê. Yanî wî çayê hestê te çi ye? Baş e heger vî rengî jî dibêjin û nêzîkî we ne, çima hûn xwe nêzîkî wan nakin û nehê wan tişta bi rengekî resenî bêjin? Niha gelek yanî gelek stranên kurdî dibêjin ê em bêjin vayê dengbêjî. Her kes bi rengê xwe dibêje. Bes di nêrîna min de ê ku bibêje gerek rengê wê yê esas xirabe neke. Yanî têk nedê. Reseniya wê derxê pêş. Ê hinek dibêjin tu nikanî bibêjî mebêje jî. Tu wan re nikanî wer bibêjî. Bes ez dibêjim karibin hîn baştir ser bixebitin, baştir ji ber bikin û bixwînin vê hîn Yanî ew qîmeta xwe bêhtir bibe, ez wanî dibêjim. Mere çilo zane ge ev stran hatî gotin, wek xwe hatî gotin, hîn ew reseniya wê tê de yan jî hinkî pê hatî lîstin. Ji ber tu nav dengbêjiyê de rabûyî, ji malbatek dengbêjayî û tu bi gelek dengbêjê navdar jî mîna Baqê Xido û êd û êdî jî mala Kaşo wana jî û rehmetiyê bavê te û apanê te û bapîrê te tu di nav wan de rabû. Tê çilo zanibe ev stran. Bi reseniya xwe dimayî hatî gotin û ev stran jî kê? Mamoste stranên me ê dengbêjî ê herêma me û ê dî jî me guhdar kirine. Reseniya wan heta niha xuya ne yanî tomarkirî ne, qirika wan rengê xwe heye tê de û em bibêjin şîrovaya ku tê de were kirin di hundirê di hundirê ew dengbêjiya kurdî de be xuya dike mesela. Lê ê ku dervayî vê Niha hinek meselen rîtmên xerbî dikine ber em ne li dijî wê ne bes stranê ji ewa xwe derdixin yanî ji rengê xwe derdixin. Remix. Erê erê ji rengê xwe derdixin nêrîna min de ew te ew tama ku te ji stranê digirî wanî kêfa ku te jê digirî namînê. Namînê. Erê ez wer dibînim. Em karin wilo tişkê resen ji te guhdar bikin. Kazê hinek herme cem Hemed Arifê Cizîrî. Hay dila lay dila lay dila lay ay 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 dila Way dila çavê te reşin xumalîney Biskê te ziravin lifîne serê keçikê 44 kezîney Biskê te ziravin lifîne limin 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 oy. Wey dilal şeva li nîvê şevê tu were destmalekê şilkey xem û xeyalê dilê min revîne limin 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 limin. Ez ê kawilê gunda da pîr bûme, xizan bûme, neçar bûme, bi şêriya gelek dosta ji min re bîne limin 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 oy ay delal ay delal lo emrê min oy oy oy. Wey dilal çayê bilên berfa spî mal mîratê nava sîngo berê te keçikê ji min re bînanê a zozanê me yê ji ho 66 kanîne li me. Ez ê devê xwe tixim hebika nikay kerba dilê min aşkîne. Tu were destê xwe destê min dey ji bona dilê rezîl. Çend salekê bigerin zozanê Şerefdînê li min li min li min li min li min oy ay delal lo emrê min oy herê. Ferhad bawer bike Te çawa stran te stran kir Kobanî. Tu zane ew rengê we ew rengê we ew leqa di qirikê di çî a Kobanî yanî ev jî ji xwe taybetî Kobanî û Efrînê di vê nateyê. Çi stranê dibêjin wek xwe dibêjin ne wek wan dibêjin ev jî kê rengekî xwe dabêjin ser. Ferhad dema pêş de tu çi difikir? Yanî ji bo hunerê Hinekî ew ê me yanî zerfên me Rojava hinekî em tengavê dane yanî di halî em bijin aborî de di halî jiyanê de. Ji ber wê yanî me bi xwe gelek stran çêkirine bes tomarkirina wê de di çêkirina wê de gelek kar pê gerek e, gelek mesref pê gerek e. Ji ber wê jî niha me di halî tomarkirinê de sekinandî bes em Yanî ti carî min xwe nesekinandî ez di halî afarandina stranê de û nifisandina stranê de û nifisandina helbestê de ez bi xwe wanî dixebitim. Ez li gel strangotinên nifisandina helbestê jî dikim. Ji ber wê ez her tim yanî tembûra xwe tembûra xwe Mamoste Ferhad tu zanî ez bi hevalê me yê rêveberiyê re gelek carî ez bi wan Rûniştim û bi wan re axivîm. Dibêje çi hunermendê bixwaze, karî têkiliyê me re deyne, em karin jê re strankê tomar bikin, klîpkê jê re çêkin, tiştê. Te tu carî têkilî bi rêveberiya çandê re daniyê? Yanî dema ke ez hinekî ji bi xwe tenê dişixulim, min bi kesî re pir ne yanî bi wan re neaxiftime ez. Dema ke li vir bûm jî berî sê çar salan dixebitîm. Bes niha hinekî ez bi xwe ji xwe re bi tenê dixebitim. Yani tu dixwazî tiştê xwe bi xwe bikî. Bi xwe wanî ez dixebitîm. Bes ke di halê çanda tevahî de min ti têkilî bi wan re çênekir yanî ji bo tezîrkirina stranan. Ez bawer dikim pîlanê wan wilo hene çima yanî dema mere di hêla aborî tengav bi mere xwe digihîn wan. Belê. Ew alîkariya me re dikin. Ji ber çi cihê çandê heye teknîk lê çêbûye, ez bawer dikim cihê qeyda stranê lê çêbûye, kamîrê wan hene klîpa çêdikin. Dema me re tenga me re yanî ne eyb bike, ebaya me re çanda xwe derxe, me re tiştê xwe nemrîne. Ana berê ez xatirê xwe bixwazim, ez dixwazim tu ji min re Edlayê jî bêjî. Yêl. Ev Edlayê stranê bavê min bû. A bavê te ye. Ê bavê min bû bi serê daweta digirt û digot. Got ê wî nî ya berê hebû. Ê wî bû. Me ji wî me ji wî bihîstî. Navê wî. Me me ji wî bihîstî û min ev stran berhev kir 2007. Min berhev kir û çê kir û min carekê dî tomar kir ku kê gotî yanî ji vê kaniyê hatiye girtin. Ev stran ji kaniya Bekendî ye. Bekenadî ye. Bekenadî. Belê. Kinê û rindê û edlayê û kinê û rindê û fîncanê Kinê û rindê û edlayê û kinê û rindê û fîncanê Kina te çi li nîşanê more li kuşkê kitanê Kina te çi li nîşanê tew more li kuşkê kitanê. Helebê vir da bave ji nizî bi wê da eyn tave Helebê vir da bave ji nizî bi wê da eyn tave Bextê min î û xerabe û edlo min qayîl nabe Bextê min î û xerabe û edlo min qayîl nabe Lê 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 lewendê sing doşek bengizendê Were me herin govendê, govendê fere fere, govendê fere fere, koçkarî û ya xilqere, govendê fere fere, koçkarî û ya xilqere. Lê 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 edlayê li ser zerfa dilayê Lê lê û lê lê û edlayê li ser zerfa dilayê Li ser temsiya zêrayê avciya kaniya kêvrûnê Li ser temsiya zêrayê avciya kaniya kêvrûnê Sinne edla min sinne koçer beraz û dinne Edla te çi bi nîşane go more li kuçkê kitane. Dêwa bû. Rehet lo wa bû şevreş bû gawenda bû Bê wa bû rindê wa bû şevreş bû gawenda bû Kal û pîrê pê ketin bûk û zava bi hev şa bû Kal û pîrê pê ketin tew bûk û zava bi hev şa bû Kinê û rindê û edlayê û kinê û rindê û fîncanê Kina te çi bi nîşanê tew more li guşkê kitanê. Belê temaşevanê me hêja bi vê strana xweş strana Edlayê ku bêhna Kobanê û deşta Sirûcê jê tê îro em ê bernameyê xwe bi dawî bikin. Xeleka me îro bi hunermend Ferhad Beg Henadî bû ji Girkêlekê. Ferhad bi xwe ji Kobanê lê zavê Girkêlekê yê xuya yê xanima yê hevjîna wî ew şandiye ew aniyê Girkêlekê li vê dekê dijî. Îro mêvanê xeleka me bû. Heta xelekek di hêviya demin xweş û geş ji wer dikim. Li hêviya me bin her roja yekşemê saet dehê êvarî bernameyê Stranê Welat. Di dawiyê de jî gelek spas ji bo navenda Aramê dikiran li bajarê Rumêlanê ku îro cîj mer veqetand me karîbû beşek ji bernama xwe li vê dekê çêkir. Heta vê gavê êm bi xatirê we wek hemû xeleka dawiya xelekê de ez mêvanê xwe tenê dihêlim ew û temaşevan û strankê êm bi xatirê we. Kobanê li ber xetê ye û hesor tirênê tê ye. Kobanê li ber xetê ye hesor tirênê tê ye. Yara heso li bendê ye Eyşê fetrê nadê ye. Yara heso li bendê ye Eyşo fetrê nadê ye. Sebra dilê min heso mal û milkê min heso Dunya çavê min heso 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 Sebra dilê min heso mal û milkê min heso. Kobaniyê bi dare, dara girtî nare, Heso ji dûr de hatî, yara Heso ne li mal e. Sebra dilê min Heso, mal û milkê min Heso, dunya çavê min Heso. Heso, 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 sebra dilê min Heso, mal û milkê min Heso. Lo êho lo êho te ne axa ne şêxo Lo êho lo êho te ne axa ne şêxo Lawkê di xelkê pirin xwe bi ber bê mexo Keçkê di xelkê pirin lo Xwe bi ber bê mexo Lo êho lo êho te ne axa ne şêxo Lo lo êho lo êho te ne axa ne şêxo. Ê Xuda ket Helebê ta eşqê ji bîr bibe Nizanî bajar mezin e ê hoyê wenda be Tirbeyek kolan e lo ê hoyê tê werbê Lo ê ho lo ê ho te ne axa ne şêxo Lo lo ê ho lo ê ho. Te naxane şêxo lawkên xelkê firin xwe bi berdê mexo Keçkên xelkê firin lo xwe bi berdê mexo Lo êho lo êho te naxane şêxo lo Lo êho lo êho.